د بەردەوامیە پەردەپۆشکردنا تاوانên خوا دەرحەقی سڤیلان de da duweriya rejêma Esed biryara yasayek derbarê çaranivîsa kesên wendabûyî derkir. Eger biryarwerê cêbicekirin rejêma Esed wê ji encamdana tawanên cengî rizgar bibe. Da duweriya rejêma Esed biryara yasayek derkir û lê gorî biryara yasayê ew kesê bo dema 4 salan tu zanyarî li ser nebin û nexuya bê an got wendayî bê ew kes wê bi mirî were tomarkirin. Şrovekarên siyasî dibêjin ev biryara yasaya rejêma Esed di berjewendiya rejêma Esed de ye û xizmeta perdepôşkirina tawanên rejêma Esed dike. Ji ber bi vê rengê rejêma Esed neçar nabêda ku listeyan bi navê kuştiyan de zîndanên xwe de belav bike. Destbêceh wê biryarê li ser wan kesên kuştî yên rejêma Esed wan bi wendabûyî bi nav dike cêbicê bike. Quteyba Qutêt rêvebera rêxistina dada Sûriyê lê Lahayê ragihand ku biryarek de destûra Sûriyê de heye bi vê rengî. Lê ew biryar taybet e bi dabeşkirina mîrat û rejêma Esed berovajiyê biryarê kar dike û ferman bi rêveberiyên sicilên medenî dike da ku navên wan kesên li ser destê wê hatine kuştin weka wendabûyî tomar bike. Herwiha Quteyba dazanîn ku ferza li ser rejêma Esed navên wan kesên de zîndanên wê de hatine kuştin bi balgew ji nexweşxaneya leşkerî navên wan belav bike. Lê rejêma Esed bi vê çendê xwe ji kuştina wan kesan bêrî dike û xwe bêtawan derdixe. Herwiha Quteyba serber kir û got ku lê gorî biryara yasaya da duweriya rejêma Esed navên wan kesên ku hatine kuştin bê ku cih, sedem û dema kuştinê werê destnîşankirin têne tomarkirin ew jî di berjewendiya rejêma Esed de ye. Rêvebera rêxistina dada Sûriyê got ku heta weke niha 200,000 sivîl bi neçarî hatine binçavkirin û 80,000 sivîl de zîndanên rejêma Esed de di navbera salên 2013 û 2018 de hatine kuştin. Lê gorî ku şrovekarên siyasî de nexuyakirin bi vê çendê tukartên fişarê li ser rejêma Esed durist nabin eger dosyeya girtiyan ser astên navdewletî dûvçûn jêrewerê kirin.